Bi navê Xwedê mezin û dilovan xwişk û birêt rêzdar silavêt Xwedê li ser hingo bin. Ev rû me wek rêkxirawa Sîmav bo bexteweriya xêzanê em yêt rabîn projeyekê xêrxwazî hewa komkirina harîkariyan bo xêzanên êtîm û feqîr û hejar û kêmderamed. Wekî diyar ku ev rû li ber qedexeyê hatinûçûnê rewşa gelek xêzanan di nav civakê me de geleka berteng bî û geleka xirab bî. Gelek kes peywendî bi me ve dikin, ev rû nan nemaye di malê de zikê eyalê xwe pê têr bikin. Berhindê em gazî hemî xêrxwaza û hemî dewlemendên xwe dikeyn. Evîn Xwedê Teala nî'meta malî digel hewe kirî. Ev rûke roj roja merdan e. Ev rûke roj roja wan e vê têne meydanê û nahêlin êdî zikê hejar û feqîran bi birsî mînîtin. Ev rûke roj roja wan kesan e evîn ku Xwedê Teala nî'meta malî digel kirî, supasiya Xwedê Teala bikin ser wê nî'meta malî bi dana xêrê û sedeqê. Berhindê em wek rêkxirawa Sîmav dê bîne pira gehandina harîkariyê tewe bo hemî malên feqîr û hejar û kêmderamed. Li vêre bi destekê emîn ve bi anehiya Xwedê dê harîkariyê tewe gehînîn. Hinî di xêrxwaz dişên peywendiyê bi me ve bikin li ser van her du hêlên peywendiyê evên ser şaşeyê diyar bo hindê ku em harîkariyê tewe werbigrîn û û bideyne selê di xwarinê li ser feqîr û hejaran dabeş bikeyn. Xwedê Teala Me hemiyan li hemî bala û musîbeta parêzîtin û Xwedê Teala barê hemî feqîr û hejara kêmderameta û êtîma sivik biketin û Xwedê Teala vê nexweşiyê li ser mirovayetiyê û gelê me û umeta Îslamê.